کی دکاره ji dijminê xwe hez bike? Bi rastî kes nikore ji dijminê xwe hez bike. Eger hezkirinê Xwedê ner ji îçî dilî mirovan, mirov nikore ji dijminê xwe hez bike. û gotinek jî di nav civakê de heye, gotinê me Kurdan dibe çi? Dibe hezkirin ji Xwedê ye. Hezkirin ji Xwedê ye. Eger Xwedê wê hezkirinê nerjîne îçî dilî me ro, mirov nikore ji dijminê xwe hez bike. Loma demê hîn tim dibêjin hîn İncîlê vedikin û hîn millet pê dikulînin. Hîn dibin ji dijminê xwe hez bikin û ji dijminê xwe hez bikin. Tamam. Lê kêlekê gerek hîn rastiyê temamî pê diniye. Behwermendî tenê ku hezkirinê Xwedê rijiyê îçî dilî wî, hewa tenê kone ji dijminê xwe hez bike. Lê millet nikore ê ku hezkirin nerjî dilî wî nikore ji dijminê xwe hez bike. Ji ber wê yekê hewcenokê hîn millet tim gulek bikin, an binalînin. Bi wê gotinê ku ji dijminê xwe hez bikin. Erê ji ber ku kes nikore ji dijminê xwe hez bike. Eger hezkirinê Xwedê ner jî îçî dilî me ro, me ro nikone ji dijminê xwe hez bike. Erê îcar kî dikare ji dijminê xwe hez bike? Tenê wî behwermendî ku hezkirinê Xwedê rijî îçî dilî wî, hewa tenê kone ji dijminê hez bike. û hewna jî ji sedî çend merine? Ji sedî didine. Îcar piraniyê millet nikarin ji dijminê xwe hez bike. Vê gotina li ser millet gî çê nabe. Tenê li ser çend behwermendan çê dibe.